Eve dîmenên cotkarên sinorê qezaya Berdereş in ku di vê germê û heyva Remezanê de mijûlî avdan û firotina berhemên xwe ne ku salane ew berhemekî zorê şiftiyan berhem dînin lê weke hemî berhemên dîtir ew bi bihayekî erzan difiroşin. Berhemê min wextê gete berî zor erzan e. Duînê lêm kirdî te tenek ziyatirin in bar kirdiye ew 110 hezarî girtî te. 110 hezarî girtî te. Em min 110 hezarî sê çar emelem lê girtiye. Rojane 20 hezar 30 hezar dide me emeley. Ez çim lo demîn te mesrefa bîstaniş çê miaye wekî gotîn towe de kirîn û zehmet e û gaz e û kareba ye û. Ev cotyare dibêjin, ji bilî berdewamiya hatina berhemên derve ji bo nava bazarên herêmê ku ziyanên mezin ber wan ketîne, hikûmet jî piştewaniya wan naket. Kîloyê şiftê min ew ro bi xwe bir dîtim. Ew şiftîya bi Xwedê zanî yekem yanî bişkên li şîrîniyan nayête xwardin. Şiftî ew sal zor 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 nacea. Bez yek tişta be çi naçîtin. Be çi wel nagirin. Li ber çi li beyê derewe dêtin. Hikûmet harikarî nake, ew harikarî nake, me dawa me li hikûmetê herêma ewanê ye birek loman ha hasankarî bêxtê da birek felahîş birek besa bikewîtin. Za me ew pê kevîn heta geta wextê beri wextê berî bi Xwedê ku birdîn bifiroşin bi Xwedê ew rezîl kin. Li berê dewleta welê kin. Dewleta tên başa êşî Tirkî wê îna nizam çend tegar bes wê li sihêla çandîn. Êza ew şiftê reşin dê înin lêre hedê pelo tirêla dê înin li wê derê xalî kin. Ema şu ew dê rawestîn dê lê ramînîn rezîl kin tiştê me. Wellahî tiştekî harûkariya me naket hikûmet. Hêşta harûkariya me nekirdiye. Aha ev seyare ne pe Xwedê her tiştekî nadenê ebe. Ne çêmiya ne tişteke ewî tişt bî nadenê. Salane li sinorê qezaya Berdereş erdekê zor ji bo çandina şiftiyan dihête terxankirin ku di şiyanê van cotêran de ye berhemekê zor bêxine di nava bazarê de. Lê weke ew dibêjin hatina berhemê derve bûye eger ku ew berhemên xwe bi bihayekî erzan bifiroşin û hikûmetê jî Ta niha rêgirî ji hatina berhemê derve nekiriye ji bo nava bazarên herêmê. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.